60 saliya Kurdistan 24 pîroz dikeyn. Hebûna Kurdistan 24 astê milmilana mîdya Kurdî gihande astekê bilindtir we giyanê berpirsaretî we zindî razgûya peyama Kurdistan 24 wekir ku layanên dîtir jî berpirsananetir serederiyê li gel hewalî bikin. Layê başê Kurdistan 24 giringiyê ne bes hewalî det belkû layê pişt hewalî jî di şirovekirinê de dîvçûna hewalî de peyameka geleka ya baş û germ û gur biyet nav gorapana mîdya Kurdî de. Kurdistan 24 gelek bayex meselêt neteweyî û niştîmanî û demokrasî û jîngeparêzî daye. Hêviya me we ev e berdewam bîtin. We pitir peyameka aram û serxwe û tevayî û pêkvejiyan û rengvedana wênê rast û ciwan û yê diristê Kurdistanê bo cîhanê veguhastiye. 60 saliya Kurdistan 24 pîroz bîtin. Hebûna Kurdistan 24 pêdiviyeka mîdyayiya Kurdistanî bû. Li ber hindê jî ew biryara hatiye dan bû damezrandina K24 ya cihê xwe de bûye çunku li qonaxa 60 saliyê borî de vê televîzyonê stafê xwe ve teknolojiya xwe ve şiya karekê profesyonel astekê herê bilind pêşkêş bikin. Peyamnêrêt wan yan bernamêt wan yan her çalakiyeke wan li astê hindê bûye ku gelek wan bernama cihê hindê bûye ku serinca xelkekî rabikêşin çunku bi rengekê wirdbînî û gelek cî dikevtine dixanê nehêniyet mîdyayî de belê ev televîzyone bi karmendê xwe ve şiyan xwe bigehîne her cihekî ku pêtivî bîtin peyamekê yan raportekê yan rîportacekê ser hazir bikin û pêşkêş bikin. Pîrozbayê li Kurdistan 24 dikin sal vegerha wê. Kurdistan 24 di warê karê ragihandinê de gelek gelek babetiyane xwe sercem warê jiyana rojane ya Herêma Kurdistanê daye wan boyer û rûydanê ku li seranserî cîhanê dîr nêzîk eger peywendî doza miletê me yan welatê me ve hebû bîtin. Ev kenale rastî cihekê taybetî nava xelkî de peyda kiriye û bînerê wê roj bo rojê di zêdebûnê de ji ber ku wekî me gotî rastgoyane, babetiyane, gelek cara bi çavekê rexnegirane, serederî digel hemî rûydan û bûyerêt ku nexasme li Herêma Kurdistanê û li Iraqê rû didin. Ji dayikbûna Kurdistan 24 di qonaxeka geleka hestiyar û ya giring da bû û bi rastî demekî bilez da şiya rolekî karîger û baş û erênî bigerî bi taybetî jî wekû pêşmergeyekê bû di meydanên çeperî da bi rastî di qonaxa şerê Daişê da rolê wê rolekê pêşçav bû we bibû jêderekî giringê zanyariya bû gelê Kurdistanê û heta bû derveyî Kurdistanê jî û her wesa êk ji xalên wê û taybetmendiyê wê giringî pêdana wê bû babetê niştîmanî neteweyî sertaserî.